Tecrîdê girankirî ku li ser Rêberê Gelê Kurd, Rêber Abdullah Ocalan tê meşandin, gavbû 21 sal ketiye 22 salan. Kesayeta mîna Rêber Apo yekemîn car di dîroka gelê Kurdistanê derdikevî. Seroketiyekî ji nav gelê Kurd derketiye. Yanî hîro merî dikare bêje vîna gelê Kurd temsîl dike. Bi vê komployê ku hêzên navdewletî dest pê kirin, komploger xwestin di kesayeta Rêber Apo de vîna gelê Kurd bişkînin. Lê bi zanebûn, bi paradigmeya netewa demokratîk ku Serok Apo pêşkêş kirîn, çareserî ne tenê ji bo her çar parçeyê Kurdistanê, ji bo Kurdistanê, ji bo hemû Rojhilata Navîn e. Dewleta Tirkiyê jî va tişta dît yanî. Yanî dixwazin îro ji fikrê Rêber Apo dorpêç bikin. Yanî tecrîdkirina li ser kesayeta Rêber Apo tê wataya tecrîdkirina li ser gelê Kurd e. Nêzîkatiya Hikûmeta AKP û MHP ji Rêber Apo re tê wataya nêzîkatiya ji gelê Kurd e. Tunebûna Rêber Apo tunebûna gelê Kurd e. Ji lewra îro gelê Kurd yanî bi milyonan dibêje Rêber Rêber Apo vîna me temsîl dike, vîna me temsîl dike. Çimkî demê ku derfet bê dayîn ev fikrê Rêber Apo were belavkirin, yanî dibê destek, dibê piştgirî, dibê alîkar ji bo çareseriyê. Dewleta Tirkiyê siyaseta qirkirinê dimeşîne, ne tenê alî fîzîkî yanî qirkirinê dime, alî çandî dimeşîne. Alî siyasî, alî civakî de dimeşîne. Dewleta Tirkiyê ku hîro Rêber Apo azad neke, pirsgirêkê Kurd çareser nabe, pirsgirêkê Tirkiyê de jî çareser nabe. Çareser nabe. Rêber Apo bi rastî hêviyekê dide gelê bindest. Hêviyê dide gelê bindest û ji gelê bindest re dibe destek, dibe piştgirî, dibe alîkar. Îro rakirine tecrîdê li ser Rêberê Mirovahiyê, Rêber Apo pêwîstiyek e, ne tenê ji bo azadiya gelê Kurd, di heman demê de azadiya gelên Gelên di Tirkiyeyê de, gelên di Sûriyeyê de, di Îranê de, di Iraqê de, di hemû Rojhilata Navîn de. Dewleta Tirkiyeyê yanî bi rêbertiya akp û MHP bi îdeolojiya xwe yê ixwanî, bi îdeolojiya xwe yê îslamî xwe yê siyasî dixwaze Rojhilata Navîn dagir bikin, ew xewnê Osmaniyan ji nû ve zindî bikin. Vejîn bikin û aşkere dibêjin, dibê lingê eskerê me berê gihîştibû ku em bêjin lingê hespê me gihîştiye kîjan deverê ew cih ê me ye. Armanca dewleta Tirkiyê dorpêçkirin, tecrîdkirinê girankirî li ser Rêber Apo dimeşîne. Armanc jî vê vîna gelê Kurd bişkîne ji bo çareserî çênebe û desthilatdariya xwe bide xurtkirin. Desthilatdariyê xwe bide xurtkirin û qirkirinê bimeşîne çimkî ev dewlet di tarîxê xwe de li ser xûnê gelan, li ser tuneykirin, li ser qirkirinê gelan hatiye avakirin û felsefa Rêber Apo felsefa biratiya gelan û ciyana hevbeş e. Dewleta Tirkiye li dijî vê çareseriya demokratîk e. Hewl dide çareseriya demokratîk çênebe. Çi li Tirkiye dibe, çi li Sûriyeyê dibe. Ji lewra divê destekê dide hêzên tarî. Hêzên çete ê ku girêdayî dewleta Tirkiyê û em dibînin çi talankirin, dizi, destdirêjî, şûnwarên dîrokî didin talankirin, dixwazin tiştê taybetmendiyê gelan bidin tuneykirin û li ser wê bingehê xwe bidin jiyan.